ev gundê Gaguriyê ye. Dikeve başûrê bajarê Dirbêsiyê û di navbera bajarê Dirbêsiyê de û parêzgeha Hesekê de ye. Dorahiya di navbera gund û bajarê Dirbêsiyê 20 kilometreya dirêj dike. Li rojavayî vî gundî gundê Farqînê ye û li başûrê vî jî Tilxubas e û li rojhilatê wî jî Ferhiyê ye û bakurî vî gundî Mişêrfê ye. Ji xwe ev gund dibe du beş. Bi her du gundan çel mal hene û hejmara neştîcihên lê dijîn li derdora 405 mirovî jiyana xwe lê dijîn. Dîroka vî gundî 1930 çêbûye. Ji xwe ev gund giştî ji bavekî ne. Bi paşnavê Şêx İsa û Şêx Silêman tê nasîn. Lêbelê ev êla şêxan bi mala Kalê û navê Şêx Hemîd û Şêx Xetîb tê nasîn û tê xuyakirin. Debara jiyana xwe li ser sawalan û çandiniyên pêk tînin.